Leyletul Qedr ew şeva pîroz ya ku xêra wê hemberî 83 salên îbadetî ji layê musulman û îmandarên Duhokê ve tête saxkirin. Digel wê çendê ku meha Remezana pîroz ya xatira xweş me dixwazît û berevdû mahiyê diçît, musulmanan divên xweş xêrên vê heyvê bêbehir neken û wek ku nerîteke salane şeva bi qedr sax dikin. Mamostayên ayînî jî xêr û giringiya vê şevê bo musulmanan diyar dikin. Lewma Pêxemberê me sallallahu aleyhi we selleme di hedîseka diriz de gotî, Men qame leyletel qedri îmanen we ihtisaba. Nîne bisurmanek rabite şeva leyletul qedrî îman pê hevitin ku eve şeveka ne wekî hemî şevan e. Û ev zehmet û te'b û nexweşiyê di vê şevê de dibitin bi xwe hesab kitin xêr û ecir. Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyhi we selleme, Gufira lehu ma teqeddeme min zenbihi, Her gunehka vî bisurmanê kîrî berî hingê, eger ji dil tewbe kir bitin û ji dil bo Xwedê kir bitin dê Xwedê Teala wî efî kitin. Yanî ev şeve wekî dibêjin tîcareta xêra ye. Ev şeve mirovê bisurman, yê bi aqil, yê dilê tijî îman qesta taetê Xwedê bikin. Xwe bi Rebbil Alemîn bişikînin. Ev vê firsetê bi dest xwe ve bînin. Ev firsete firseteka pîroz û mubarek e. Ev e salê carekê bi tenê ye bo mirovî têt Xwedê Teala wextî bi rizqê te diket û tu yê sax bigihe vî taetî û vî îbadetî. Ev şeve heke em sehkîne bisurmana gelek qesta mizgeftê dikin, ev e di Quranê xînit, ev e di zikr diket, ev e di nivêj diket. Nimeteka pîroz û mubarek e. Pêxember eleyhisselat weselam wextî dibû dehkê du mahekê û taybetî ev şeve yekî ji wan dua da bêjit Allahumma inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Yanî em ev rûke pitî vî efû Xwedê ne. Em di guneha de xendiqîn. Halê me behsî me ye di guneha de. Ayînê pîrozê Îslamê gelek wêzgeh danayne da ku mirovê misilman bi xwe bi derfet bibînît û pilêt xwe li dev Xwedayê xwe bilind ket. Ji bo wê çendê hejî dilovanî û lêborîna Xwedayî bibît. Yek ji mezintirîn wan wêzgehan jî şeva Leyletil Qedr e ku delîveke salê carekê têt û mirovê misilman jî di vê şevê de dest ji kar û barên jiyana xwe berdidet û qesta malên Xwedê diket da ku ji xêr û bereketên vê şevê bêbehir nebît. Tabî hemî bisilman merf mileta an vê bîrerî sax diketeve. Xêreka mezin e û şeva xwe diborîne bi xwendina Quranê, kirina sineta ye, kirina zikrî ye. Fursayek e bo beşerî têtin. Lazim e însan ji destê xwe neketin û şeveke jî Quranê behsê wê kirî û pêxemberî û hedîsê behsê xêra wê kirî û. Şeva xêr û xêrata ye û heyva Remezanê Xwe ra xweş me dixwazîtin. Xwezîkê tu yê bi xwe têr îbadetî biket û ne xwezîkê tu yê ev şevit wisa bi qedr û bi bereket ji desta biçin. Her kesekê nivêjo ji neket yanî estexfira bikêşît, tobe ketin, tobe dirgehê tobeyê vekiriye. Xwezîkê tu yê bi xwe tobe kirîn tobeka ji dil. Her kesekê ji dil tobe ket înşellah dê jê qeblî din. Û her kesekê dua jî biket vê şevê de şeve dê duayê wî qebl in yanî çi guman tê de nîne. Rûniştinên îmanî û xwendina Qur'ana pîroz û kirina nivêj û duaya û dana silawata li ser ruha Pêxemberê xweştêvî Mihemed silavet Xwedê li ser bin, ew kiryarên yên ku misilman di vê şevê de encam diden, da ku berhemekê baş di mahiyê bi Remezana ev sale bînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.